Termên qurbaniyên şer û pevçûnên vê dawiyê ne ku di navbera çekdarên Dirûz, hêzên hikûmetê û hozên Bedû de li Swêdayê derketibûn. Li nav Nexweşxaneya Niştimanî ya Swêdayê hatine komkirin da ku bi rêya Heyva Sor a Sûrî bên veşartin. Bi kêmanî 400 termên şehîdên bûyerên vê dawiyê li nexweşxaneyê hatine komkirin. Ev jî xeynî wan termên ku li malan hene û dê wan veguhêzin nexweşxaneyê. Di heman demê de jî gelek term hatine veşartin bêyî ku wan bînin nexweşxaneyê. فورا وما انجابت على المشفى. Hejmareke zêde ji van terman jî nayên naskirin. Pîr û kal, jin û zarok di nav wan de hene. Lewra berpirsên tenduristî û heyva sor neçar in wan di goristaneke bi kom de veşêrin. ما قدرنا نحصي اي عدد لجثث يعني ممكن يكون عدد كبير. Me nikarî hejmara terman bizanibin. Dibe hejmar gelekî zêde be. Em wan li gel heyva sor dixin kîsan da ku wan di goristaneke bi kom de veşêrin. Ji ber ku kesûkarên wan nikarîbûn bihatana termên wan binasin. Di rapora xwe ya herî dawî de Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirov dibêje, Di şer û pevçûnên Swêdayê de ji 13 heta 20 Temûza 2025ê ji hemû aliyên şerker 1120 kes hatine kuştin. Bi kêmanî 300 kes ji wan sivîl in. Ji wan jî 194 kes bi awayekî bêserûber hatine gulebarankirin. Loloxan, Rûdaw.